Li Herêma Efrînê, piştî pêşniyariya yekîneyên parastina gel YPG, bo guhartina cenazeyên hêzên dijberiyê bi dilgirtiyên wê yên di dest ketîbeyên dijberiyê de. Îro hat ragihandin ku ev operasyon pêk nehate ji ber bersivdana aliyên dijberiyê. Endamê Encûmena Sûriya Demokratîk Rêzan Hedok û ew di van danûsandinên di navbera YPG û ketîbeyên dijberiyê de beşdar bû. Li ser pêşveçûnên derbarê vê operasyonê de ragihand û got: Em careke din tekez dikin ku fermandariya yekîneyên parastina gel li Herêma Efrînê, li hember pêkanîn û serkeftina operasyonên mirovahiyê guhdar e û ew hişyar e li ser aştiya sivîliyê bi mercên parastina xweseriyê. Herûsa Rêzan Hedo da zanîn ku fermandariya YPG pêşwazî li hevkariya dawî bo pêkanîna operasyona guhartina dilgirtiyan bi cenazeyên dijberiyê kiriye. Lê li gorî ku tê xuyanîkirin, aliyê dijberiyê dixwaze bazirganiyê bi termên çekdarên xwe bike û ew karê aliyê navvenî yên ku dixwazin vê operasyonê di navbera her du aliyan de pêk bînin tev hev bike. Di heman demê de li gorî hinjêderên leşkeriyê ku ketîbeyên dijberiyê hemî pêşniyariyên YPG bo operasyona guhartina dilgirtiyan red kirin, lê tevî vê yekê jî hîn fermandariya YPG ji bo pêkanîna vê operasyonê nerme û wê planek ji du astan pêşkêş kiriye. Asta yekemîn ji wê yekê ew e ku şer di navbera şervanên wê û hêzên dijberiyê de were rawestandin, da ku rêxistinên heyvasor û xaçasor herûsa rêxistinên din yê mirovahiyê karî bin derbasî navçeyê şer bibin û alîkariyan bigihînin. Herûsa asta duyemîn jî ji vê planê ew e ku piştî pêkanîna plana yekemîn, her du alî mijara guhertina dilgirtiyan bi awayekî rast pêk bînin û YPG termên hêzên dijberiyê yên ku ew li kolanên şer kişandibûn radestî ketîbeyên dijberiyê bike. Lê tê gotin ku ta niha hêzên dijberiyê derbarê vê pêşniyariyê de erêniya xwe nîşan nekirine û wan hemî xalên vê planê red kirine.